Bismillahirrahmanirrahim. Vezir-i Feilbas Mevlana Celaleddin Xwedê rehma xwe lêke di mesneviya xwe de dibêje di zamanê berê de padîşahekî cihû Yahudî hebû, gelek zalim û qurre bû. Ji Xristiyanan qet hez nekir, neyarê kokê Mesîhiyan bû. Digot ez parêzvanê Musa pêxemberim, lê bawermendan dikuşt. Ji bo vî melîkê zalim wezîrekê zîrek, fêlbaz û hesûd jî hebû. Rojek wezîr çû huzûra kral û jê re got: Padîşahê min, bi kuştin û tirsandina Xristiyanan em nagîjin armanca xwe. Tenê ku em fitne bixin navbera wan em ê bi ser kevin. Derfet bide min, ez ji bo vî karî bihêz û bihêrsim. Padîşah got: Tê çawa bikî? Wezîr got: Serê pêşîn ez ê İncîlê ji ber bikim. Piştî goh û pozê min jê hilke. Di heqê min de biryara kuştinê bide. Dema wextê îdamê hat, bila yek be mehder. Tu jî şefaeta wî qebûl bike û min nefî bike. Ez ê jî xwe bispêrim Mesîhiyan û ji wan re bibêjim: Ez ji dînê we bûm, min baweriya xwe diveşart, lê mixabin padîşah pê hisiya û min da cezakirin. Bi vê awayê ê nav û dengê min di nav Xristiyanan de belav bibe. Piştî vê yekê ê kar hêsan bibe. Ez ê birhetî fitne bixim navbera wan. Padîşah fikrê wezîrê xwe yê hesûd gelek eciband. Çawa planên xwe çêkiribûn pêk anîn. Wezîrê fêlbaz û fitnekar xweparêst Xristiyanan yên ji dînê İsa pêxember bihatina wezîr gelek kêfxweş bûn. Ji hev re gotin: Wey elhemdullah, dînê me ketiye qesra padîşah jî. Wezîr hêdî hêdî xwe bi wan da qebûlkirin û hiskirin. Bi derbasbûna wext wezîr bû serok, îmam û rêveberê hemû Xristiyanan û gotinên wî li ba wan wek ayetên İncîlê bi qedir û bi bandor bûn. Yê feraset û ilmê wî hebû, keyd û xapandina wezîr fêm dikirin, lê kesî bi wan bawer nedikir. Wezîr di dawiya emrê xwe de xwe ji mirovan dûr kir, kete înzîvayê. Xristiyanan zaf xwestin ku ji înzîvayê derkeve û ji bo îrşadê dîsa were nav gel, lê qebûl nekir. Wezîrê fêlbaz piştî demek gazî 12 emîrên Xristiyanan kir. Ji her yekî re got: Piştî ez bimrim, wekîlê min tu yî. Ev yek ji teref İsa pêxember hatiye tayîn kirin. Emîrê din dê li hemberê te derkevin, lê zînhar qet'iyen xwe radestê wan neke. Û vê kaxizê min ê yê destnîşankirî nîşanê wan bide ku tu rêberiya emîrê din qebûl bikî, tê bibî ji ehlê cehennemê. Dema wezîr mir, hemû emîran da'wa serdestî û serokatiyê kir. Tiştek bi serê hev nexistin. Yekî tenê jî serokatiya emîrên din qebûl nekir. Lewra li gor zanebûna wan, qebûlkirina radestiyê xelet e û gunehê herî mezin e. Nizanbûn ku ev keyd ji teref neyarê İsa pêxember ji bo fesadî derkeve derva holê hatiye bikaranîn. Axir di navbera Xristiyanan de şerekê dijwar derket. Di vê pêvçûn û herbê de bi sed hezaran Xristiyan hatin kuştin. Erê di hemû dewran de minakên wek vê bûyerê çêdibin. Pêwîst e mirovên bawermend û dilpak hişyar bibin. Ev bûyer jî nîşan dide ku hesûdî nexweşiyek herî mezin e. Hemû xirabiyan bi mirov dide kirin û her pîsîtiyê dide xwarin. Yên hesûd ji ber zikreşiya xwe zirarê herî mezin didin xwe. Ji vê serpêhatiyê ev jî tê fêmkirin ku tu hêz nikare civakeka li hevhatî têk bere. Lê fitne civaka herî bihêz jî têk dibe û dixe bin dest.